Mûna û Lozîna du kuçên awerên Şingal û rizgarbûyên destê DAIŞ in. Ew dixwazin bi kêşana wêneyan, êş û azarên xwe û hemû keçên di destê DAIŞ de bigehînin xelkê. Mûna sê sala di destê terorîstên DAIŞ de bû, xwişk û birayên wê jî qurbaniyên destê terorîstên DAIŞ in û Mûna dibêjit, Da ku hindek ji êş û azarên xwe yên sê salên dîlatiyê ji bîr bikim. Min dest bi dirustkirina wêneyan kiriye û hemû wêneyên mûna durist diket, derbirînê ji wan sê salên pirî êş û azar dikin. Smet, Heke ez çê dikim ew mianatê me destê wan de dîtîn û hevalên me wextê em difirotin, wextê em ew dikirin, em birina dewlet enî Reqa û Sûriya wan û min jî divê enî ew bikim. Emkaniye nîne niha min divê ji çêkim bes emkaniye nîne. Deem nîne ji me re. Min divê ji çêkim dengê min bigehê alemê hemû ew tiştê bi serê me hatî keç û jina, zarwa, firotên. Me ez çêdikim bes têne firotin û dikirin. Namînin bes eke deem heba. Lozîna jî keçmama Mûna ye û ew jî sê sala di destê turistên DAIŞ de maye û ji bo berdewamîdana wê û Mûnayê û kêmkirina êş û azarên wan daxwaza harîkariyê diket. Ez jî bi Mûnayê re em sê sala di girtî bûn. Vê carê ma gelek te'b û zehmet dît, ma gelek tişt dîtin nexweş. Teyarên min de ez jî birîndar bûm. Te gelek mianatên nedixweş me dîtin. Vêca me divê em wan mianata em ji bîra bikin bes em risma re derêxin. Bes de'ma risma jî nîne û yek nîne de'ma me jî bike û misaeda me jî bike heta em risma ji xwe re çêbikin. Mûna û Lozîna xelkê Tilbenatin û niha li kempa Kebirtû a Kincî ne. Ew nimûne bi hezaran keçên êzdî ne û di bin çadirên kevn û bêserûber de wan divêt bi rêka hunerê xwe dengê xwe û hemû keçên Şingal bigihînin û dîsa nameyekê bidin ku ew dê li ser jiyanê berdewam bin. Şêrwan Xidir Kurdistan News, Kempa Kebertû.